Tirkiye bi destpêka şerê navxweyî yek av 8 salên berdewam dike, bi çend operasyonên dersînorî bo ser Sûriyê niha deverên weke Cerablus, Ezas, Elbap û Efrînê kontrol dike. Li gel vê yekê Tirkiye hewl dide ku Minbîc û deverên Rojhilatê Çemê Firatê ku dibin serveriya YPG û artêşa Amerîkayê de ye, operasyonan pêk bîne û bandora xwe zêde bikin. Li gel van hemû geşedanan Tirkiye aliyekê jî bi Idlîba keleha dawiya hêzên tundrev re mijûl dibe. Gelo Tirkiye di sêgoşeya Minbîc Rojhilatê Çemê Firatê û Idlîbê de çi armanc dike û kêşeyên benda Tirkiye çi ne? Bi boçûn hem pasporên Tirkiye di wê sêgoşeyê de Tirkiye armanc dike ku devereke tampon ji bo hêzên muxalîf ava bike, lêbelê ew yek nihêsane û di rojên bê de kêşeyên mezin li pêşiya Tirkiyeyê ne. Orada bir üçgenli tampon bölge istiyor. Bu tampon bölgeyi... Tirkiye di sêgoşeya Minbîc, İdlib û Rojhilatê Çemê Firatê de dixwaze ku herêmeke tampon ava bike. Bi vê yekê dixwaze ew hêzên muxalîf ku niha garantoriya wan dike û malbatên wan yên li Tirkiye dijîn li wê deverê bice bike. Tirkiye dixwaze hêzên tundrev yên li Idlibê kontrol bike û YPG li ser sînorên xwe dûr bixe. Lêbelê Tirkiye bi tena serê xwe nikare encamekê bi dest bixe. Li Sûriyê qeyranên mezin li benda Tirkiyeyê ne û niha nizane wê müdaxaleyê Rojhilatê Çemê Firatê bike yan Rojavayê Çemê Firatê. Li Sûriyê devera tenê di destê hêzên tundreviyên muxalîf demaye Idlîbê. Tirkiye û Rûsyayê li ser wê deverê rêkeftina Soçî îmze kiribûn ku hêzên tundrev li wê deverê bêne derxistin. Lêbelê rêxistina Hayat Tahrir el-Şam li Idlibê berev sînorê Tirkiye û Efrînê di destê Tirkiye de êrişên xwe zêde dike û devereke berfireh niha dibin kontrola wê de ye. Ji ber vê çendê pispor dibêjin her çiqas Tirkiye berê xwe dibe Rojhilatê Çemê Firatê jî gefa herî mezin li Idlibê ango li Rojavayê Çemê Firatê benda Tirkiyeyê ye. Şimdi tabii İdlib meselesi Suriye'nin diğer bölgelerindeki İdlib li gorî deverên yên Sûriyê niha kritik e. Heyet Tahrir el-Şam di nava hefteyekî de deverên stratejîk yên nêzîkî Efrînê bi dest xistiye. Niha jî êrişên xwe didomîne û nêzê sînorê Tirkiye dibe û li Idlibê jî bandora xwe zêde kiriye. Helbet ev yek li dijî Tirkiyeyê gefeke mezin e. Ji ber vê çendê amadekariyên ji bo Rojhilatê Çemê Firatê hatine kirin, neçarî dê berev Rojavayê Çemê Firatê ve biçe. Niha gefa mezin bo Tirkiyeyê İdlibê. Tirkiye li ser xaka Sûriyê di sala 2016 de operasyona Mertela Firatê û di destpêka sala 2018 jî operasyona Şaxa Zeytûnê pêk anîbû. Niha jî amadekariyan dike li ser Rojhilatê Çemê Firatê operasyoneke berfireh pêk bîne. Lêbelê pispor amaje dikin ku tevî kêşiya Idlibê, Tirkiye bi hêsanî nikare vê operasyona xwe ya dawî pêk bîne. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.